Ev dîmenên Zankoya Duhokê ne. Bi hevkarî digel Rêkxirawestî bo Demokrasiyê rabûyne bi vekirina pêşangehekê. Merem ji vê pêşangehê vedîtina delîvên karî ne ji bo derçûyên zanko peymangehan û gencan bi giştî. Belê ez wekû derçûya kulîja zimanan beşê zimanê îngilîzî ez li hêviya hindê û wî emelê me heye ku înşallah em jî bi xwe karekî bînîn û ev pêşangehê wisa bibine derfet bo me ku em jî bişên bi xwe şûlekî peyda keyn. Giringiyek heye heta radeyekî bes ev liqên tên ku li vê re reklama xwe dikin zor caran li astê hindê nebûyne ku ev CV tête pêşkêşkirin. Girîngiya xwe hebîtin. Belku ev CV hatiye berzekirin. Ev CV nivîsîneyeka biçîk nîne, hebreyeke serwereqê nîne. Belku zehmeteyek û mandîbûneyeka çendîn sal e, xebateka vê qutabî ye, zanisteyeke tê de. Ew delîvênkariyên vê pêşangehê ragihandîn temecûr in. Wekî wergêr, mamosta, peristar, bînasaz, nojdar, her dîsan di biwarê geşt û gozar û ciwankarî û gelek biwarên dî de. Merema me serekî di vêrê de ew e em xwaziyarên karê ji genc û xurtên parêzgeha Dihokê dîdara wan a digel kompanî û weberhênerên ku pişikdar li vê pêşangehê de her du pêk ve her du layana bigihîn yek bibîne pireka pêkvegihandinê navbera wan de. Salane bi sedan qutabî bawernameyan piştî ahenga derçûnê werdigirin lê bê kar dimînin. Ev gencên li vêrê amade bûyn bi hîviya hindê ne ku di ev rûke de delîveyeka karî bi xwe bibînin û bibine xwedan kar. Û taben ev kampanya vêrê hemiya mercê beşdariya wan a divêtin firsetên karî hebin bo qutabiyan yanî an jî bo derçûyan divê firset hebîtin. Çendîn sal in Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye delîveyên karî û damezrandinê bo gencan peyda biketin. Aborînasek dibêjîtin, hîvî ye ev kompaniye ne bi tenê bo xwenîşandanê bin, da ku bibine cihê baweriya gencan. Wextê li kertê giştî derfeta karî nemînîtin, xelk neçar e li kertê taybet lê bierêtin. Hebûna va pêşengeha baştirîn delîve ye. Ez daxwazê ji va kompanya dikem, tenê bo nimayîşê û reklamê nebîtin, nehên tenê xelkekê bixapînin û bîne vêrê, xwe nîşa biden û xelkekê newergirin. Li gorey amarên berdest di mavê 15 salên borî de pitirî 55,000 xwendkaran bawername ji Zankoya Duhokê wergirtîne, lê zorbeya wan heta niha jî di bêkar in. Di nava vê pêşangehê de 72 mêzên kompaniyan hatine danan. Li ser her mêzekê bi dehan CVyên qutabiyên derçûyên zanko peymangehan hatine danan ji bo hindê mifayî ji vê pêşangehê werbigirin. 150 delîveyên karî ev rûke bi rêka vê pêşangehê dihêne ragihandin ji bo hindê ev kesên CVyên xwe bijin ev derçûyên CVyên xwe danayîn bibine xwedan kar û mifayî bi xwe jê bibînin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.